شاگرد و مامۆستا و ئێگۆ دەبستان و پەیمانگاه و زانینگەهێ فەرمیدا فێری زمانی کوردی بوونە یعنی ئەونا دوو بەشن میهەنگکردنا زمانی کوردی ئێر سەرڤە هەردوو ئاستا بێمەشاندن چاوە ji aliyê mirovê mey got nefermî fêrî zimanê Kurdî bûne ew di demeka nêzik de dikarê standardkirina yan mîhengkirina zimanê Kurdî cî bi cî bike di zerfê 10 sala de çawa yek em ê vegerin peyvî وەختێ ئەم لە نویسکاری خۆی کورد دنەرن نە نویسکارێ bi şêwezarê kurmancî peyvê şêwezarê soranî bikartînê û ne nivîskarê bi şêwezarê soranî peyvên di şêwezarê kurmancî de bikartînê د بارودۆخنا نەچاردا یعنی في حالات خاصة هەیە بکاربێنی ئەڤە ها لازمە بێهلاند ji nivîskar û xwendevan û ê di buwarê ziman de kar dike divê bi kêmatî haya wî ji gotinê soranî hebî û ê soranî nivîskarê soranî lazim e haya wî ji peyvê got di kurmancî de heye lazim e wa bikar bênî haya wî jê hebî û bikar bênî weke dibêjin bergin weke muteradîfa mixabin nivîskarê me ev têbîniyeke ji bo hemû nivîskar di hêla dîwarî de yanî nezarî de teorî de kîja nivîskarî dipirsê dibe zimanekî mey mîhengî standard mi'yarî tineye di aliyê dîwarî de yanî teorî nezarî bes wextê tu tê aliyê کردایی عملی یان کرداری تطبیقی تدبینه او نویسکار نفساوی نویسکاری جارنا یک جیرد بیجی براکو افگوتنا هانا افگوتنا سورانیه خوژه دور